Temaşevanê hêja destê sibê bi derûnan êrişî Hewlêrê hate kirin, êrîş bi sê derûnan hatiye kirin lê di encamê de hatan hat zirarên canî û madî êdî çênebûne û nehatiye ragihandin. Saet di 2:17 destê sibehê bi sê derûnan êrîş pêk hatiye, piştî nêzîkî saetekê dengê teqînên bihîst li Hewlêrê hate bihîstin. Derket got sê drûn ji aliyê sîstema parastina hewayî ya hevpeymaniyê ve hatine xistin, li gorî wêne û vîdyoyên welatiyan belav kirine, drûn li nava projeyên neştecehbûnê êdî ketine xwarê. Hêjayê gotinê got doh rejîma Îranê bi 4 drûnan êrişî sînorê parêzgeha Hewlêrê kiribû. Beriya du rojan jî êrîş ser baregeha Hizba Komeleya Zehmetkeşanî Kurdistanê ya li Dola Alan hatiye kirin. Di encamê de sê pêşmerge birîndar bûn. Li gorî bîlançoyan ji destpêka şerê Îran, Amerîka û İsraîlê ve angojmeha sibatê heta niha nêzîkî 1000 êrişên mûşek û drûnan li ser herêma Kurdistanê hatine pêkanîn. Di encamê de zêdetirî 105 kes jiyana xwe ji dest dane û birîndar bûne.